Em spasiyê mulazimê Emel dikin. Musaadetê însanetiyê gondin me spasiyê gene dikin. Em însanê nexweş in, em ji koçberê Efrînê ne û em ji ew ê ji Şehbo em hatin Tebqa, em ji Tebqa hatin Qamişlê. Dayê çavê civîna ser wê yekê me xweş e. Em spasiya Munezema Emel dikin û Êva Sûra Kurdî bi xelkê me yê Efrîn ê nexweş re bîn alîkar, alîkarî dan wana, heqê dermanê wana, tiştê wana. Em spasiya wana dikin û em dixwazin tekrar bibe, bi alîkar bin. Bi nexweşê me hene, qudreta wana tune herin tuxtir û herin dera. Em hêvî dikin. Vir carek din bibin alîkar.